Wek yek ji konsertên herî mezin di dîrokê de tê hejmartin. Rastiyeke sade, konsertek ji bo koçberên Kurd. Navnîşana wê konsertê bû ku di roja 12 meha gulana sala 1991 de hat sazkirin. Hunermend û stranbêjên cîhaniyên navdar ên stranên rock û pop ji 4 welatan ew konsert li dar xistin. Di wê şevê de li London, Amsterdam, Sydney û Philadelphia bi armanca komkirina hevkariyan ji koçberên Kurd re stran bişêniyên 36 welatan hatin bîstin ku di 31 adara wê salê de koçberiya Kurdan li Başûrê Kurdistanê bi sedema êrişên hikûmeta Baasê qewimî. Li hola navdar a Wembley li Londonê 12,000 kes li cihê serekê konsertê amade bûn. Her yek ji Paul Simon, Sting, MC Hammer, Gloria Estefan û Chris de Burgh bi stranên xwe navdar beşdarî konsertê bûn. Nêzîkî 300 milyon kes ji 36 welatan rasterast temaşevanên wê konsertê bûn. Daxwaz ji temaşevanan hat kirin ku her yek ji 5 heta 10 dolaran bide Komîteya Xaça Sor a Navdewletî ji bo hevkarîkirina koçberên Kurd. Dotmir Diana bi Serokwezîrê wê çaxeyê Brîtanyayê John Major re li hola konsertê amade bûn. Di wê şevê de kanala BBC dema 5 demjimêran ji weşana xwe ji konsertê re terxan kir. Ramana konserta rastiyeke sade, pêşî li ba Serokê Berê Partiya Konservatîv a Brîtanî Jeffrey Archer re çêbû. Dema di nîveka meha çaran de li ser ekranên televizyonan dîmenên trajediyên koçberiya Kurdan li Iraqê dît. Di konsertê de peyama Serok Mesûd Barzanî wek Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê hat xwandin. Di peyamê de hatiye gotin ku ji hemû amadebûyên hola Wembley û temaşevanên li cihên din re silavên wan kesan li we bin ku birîndarên destê nijadperestî, nezanî, zordarî û birçîtiyê ne dema welatê me bedew tê wêran kirin. Şivanperwer wek tekane hunermendê Kurd beşdarî konsertê bû. Piştî xelasbûna konsertê, Xaça Sor a Navdewletî ragihand ku ji bêtirî 15 milyon dolaran ji bo hevkarîkirina koçberên Kurd kom kirine.